De ka em bi xêr hatina Xwedan bikin di nav me de. Dostê min, ê ku hûn hazir in bi me re di vê civînê de û yê ku hûn me temaşe dikin li mala li her aliyê cîhanê, ez bangê we dikim ku hûn bi me re bardar bin. Bi deriya vê bernameyê de û ez bangê we dikim ku hûn pîroziyan bistînin yê ku hûn bi hewceyê wê ne. Ez dihesim ku tiştekî qenc heye lê nameyeke min heye ji Xudan. Ti girêdana me bi olê ve tune ye û ez dixwazim ku vegerim babeta ku min dest pê bikir da ku tiştekî qenc ji jiyana we re bi navgîniya wê hebe. Name ronî kir û zêde kir ser rêka ku em tê de ne û ev babet wê gelekî alîkariya we bike di jiyana we de. Û gotina ku ez ê pê waz bikim û ez pê ewle me ku Xwedan yê tê de hazir bê wê jiyana we pîroz bike. Ez ê bixwînim ji beşa sisiyan, ez rica dikim ku hûn ji pirtûka Tsefanya hûn bixwînin beşa sisiya û ayeta niha. Ev ayet di her du xizmetê ku borîn de me pê em pê fêr bûn û ez venagerim û careke dî nabêjim çi dibêjê û ez dixwazim bêjim Xwedan alîkar dike ji bo menfeeta me. Hûn ê bibînin ku jiyana me yê ruhanî di sê rêkan de derbas dibe. Ev ayet çi dibêjin? Ez dixwazim ku hûn qenc bibîsin. Ji ber ku wekî bi dilekî ji Xudan re qoletiyê bikim. Bona hemû bangî navê Xudan bikin ez ê wê çaxê lêvên paqij bidim neteweyan. Dema ku Xudan kurê xwe yê tekane Îsa şand, xwest bi vî tiştî ku karê yê şerxwaz bisekinînê ser mirovan. Ê ku derbas bû, ez li vê derê naaxifim ser sondê, ji ber ku mirov kete bin gotineke lanetî de bi sedema guneha Adem. Lê ev zimanê hanê ez qet jê hez nakim. Hinek hene ne tev de, lê di hinek in ê ku vê zimanê pê diaxifin û yê ku ez pê diaxifim ew ragihandê ê neqenc. Û ev gotinê hanê lanetê ji jiyana me re tênin û sond jî ne li ser gotina Xwedayê pîroz hatiye avakirin. Pîroziyên ku Xwedan diyarî me dike wî ku cihê xwe di jiyana te de distîne, tu hûn dihêlê ku hûn bibin tiştekî hêsan di nav destê dijmin de. Û Xwedan dixwaze ku gotina xwe diyar bike û te ji va ji vê gotina paqij bidê te û Xwedan te ji gotinê ê neqenc paqij bike û tê biaxife bi tiştê ku Xweda dixwaze ku pê biaxife ê ê qenc. Helbet gerek e em hayê me jê hebe ku ev bûyera hanê gelekî girîng e di jiyana me de ku tu bang bikê bi navê Xwedan Îsa Mesîh e. Ji ber ku wekî bi dilekî ji Xudan re quletiyê bikin, bona hemû bangî navê Xudan bikin, ez ê wê çaxê lêvên paqij bidim neteweyan. Ne xema ku tu ji kîja bajarê bê, Xudan yê vî zimanê paqij bidê her neteweyekê û ne ji bo hineke taybet tenê, em tev de li hember Xwedê wek hev in. Bê ku em pê bifikirin rengê çermê me an rengê çavê me bi çi bê? Çima Xwedan wê bidê û wê hemû wê teva pîroz bike da ku bi navê Xwedan bang bikin? Gelek pîrozî ji her mirovekî re dema ku tu vê zimanê yê nû bistîne yê ku yê têkevî jiyana te de, Destpêka di duwan a ku bi bi lezgînî yê veguhizê û vê gotinê xwe bigirê û Xwedan wê bi dilê te re biaxifê. Û çima tê bi navê Xwedan bang bikê? Ji bo çi sedemê? Çi ye yê ku te paqij dikê û dest didê te? Qenc bibîse ku gotina Xwedan çi dibêjê? Bona hemû bangî wî bikin. Wateya wê çi ye ku em bangî wî bikin? De ka em careke din bixwînin. Ji ber ku wekî bi dilekî ji Xwedan re quletiyê bikin. Dildarno, Xwedan qet tu carî neşikest. Hat û serkeftî bû. Xwedan Îsa hat û Mesih bûye bi Rihê Pîroz. Xwedan Îsa her tim bersiva wîna ji her pirsekê li jiyana me de hebû. Lewma em dikarin wek karê wî bikin. Hêza Ruhê Pîroz a ku ket Îsa de û pêwşandiyan de, yê ku bi min bawer dike dikarê ku eyn wek wan kara bike yê ku ez pê dikim. Xudan qet mirovna naxwaze ê ku bêjin ez ne hazir im û tişkî nikarim bikim. Û hinek hene bi hêz in û hêzdar in. Ev ne gotineke dirust e. Em tev de hatine dawetkirin ku em serkeftî bin. Ev karê Xwedê ye. Destpêkê de me paqij dike. Em lêvên paqij vedigerînin. Paşê hem tev de di bin navê Xudan Îsa Mesîh de dicivin û wekî bi dilekî ji Xudan re quletiyê dikin. Zebûra 128an ayeta 80 ji me re bidibêjê, Navê Îsa çi ji me re dike? Alîkariya me di navê Xudanê ku erd û asmanan afirandiye. Ku derê? Li hember hemû karên Îblîs. Alîkariya me, alîkariya ji bo çi? Ji bo ku em şefayê bistînin. Dewlemendî wê di wê demê de wexta ku zanayîna te ku tu zanîbê çawa werê vî navî wê hebê. Em karin vêya bibînin bi navê Xwedan? Erê, dema ku hûn rastiyê zanîbin, rastî wê we azad bike, tê bibe mirovekî azad, mirovekî cudayî û tê ji van rehên xerab re bêjê, hûn ê navê Xwedan Îsa nas bikin, hûn ê berdin hemû rehên xerab, dema ku her tecribek hate we. Ev tişt tenê çêdibe bi wan mirovê ku bawer dikin û xwestin ku taeta gotina Xwedan bikin. Karê Xwedê ti cudakirin tune ye ku mirovan re ku xwe nas bikin di Îsa de çi ne û bilerizin û dema ku astengî çêbibin qet tiştek wê pîroziyê nastînê. Lê Xwedan dixwaze ku bi te şa bibe yê qenc bi baweriyê jiyan dike. Tê bi karê Xwedan re bibe yek û bi hêza vî navî tê hêzê bistînê a ku tu bi hewceyê wê yî û tê xwe bavêje navê navê Xwedan Îsa. Çima ev hêz heye di navê Îsa de îro? Di Filîpî de beşa diduwa û ayeta niha û dehan Polisê şandî bi me re diaxifê ser Mesîh û çawa xwe nefspiçûk kir û vê yekê Xwedê wî gelekî bilind kir û navê ku seratetirê her navî ye jê re bexşand da ku di navê Îsa de bila hemûyên li asmana û li erdê ne û di bin erdê de ne çong bikişînin û bona bilindahiya bavo Xwedê her ziman bi gotina Îsa Mesîh Xuda ne mikur werin. Dostno. Xudan navê Îsa bilind kir û navê xwe ser her navî seretetir kir. Tu nav ji navê Îsa hê bihêztir tune ye. De ka em mînakekê bistînin nexweşiya seretanê. Navê vî nexweşiyê qet gelekî yekî ditirsînê. Gelek nexweşiyê seretanê hene mirinê çêdikin, hinek din hene êş nedî ê wa hene. Navê Îsa Mesîh ew di ser navê seretanê re hene. Îblîs Ew ê ku van nexweşiya tînê hemû karîn wî gelekî neqenc in û hinek ji van reha hêza wê meztir dibe bi rengekî xwezayî. Lê navê Xudan Îsa bi ser van nava tevan de ye. Dema ku ev zimanê paqij li ba te hebe tê qenc fêm bike gotina Xwedê û wê Xwedê wê rê li pêşa te veke. Dostê min em Tavlê dikarin ku navê Xudan Îsa bi kar bîn ji bo her astengiyekê. De ka em bêjin ku tu li hember astengiyeke mezin disekinê û her tişt xera dibe û rewş xera bûye, tu dikarê ku werê dêrê û tu gotina Xwedê bixwînê û tu hayê te jê hebe tiştê ku tu dixwînê û tiştê ku tu ji yê waaz dikê û tu bibîsê û dema ku tu bi xweşiyekê pê bihesê ku dikevê hundirê te de, Ev Xudan Îsa tê serdana te. Tê bêjî, Xudan, ez qenc dizanim ez ê çi bikim. Û di wa dema de hemû hêzênê xerab ser jiyana xwe tê dişkînê û tu dikarê wan tişta binivîsînê. Dostên min, zarokên we hebin û dê û bavên we hebin û hûn ne hezkirî ne ji aliyê dijmin ve û hûn nikarin îda jiyana xwe berdewam bikin û hûn nema dikarin berdewam bikin vê jiyanê de û rewş gelekî xerab e û bilaş gelekî têşê û duayê te bersîva we tune ye û tu pê dihesê ku Xweda dengê te nabîsê tavilê li Xwedan bigere. Dema gotin ji te re tê baragihandin, gotin tê dilê te û tu dest pê dikê bi zimanekî paqij diaxifê, bangî navê Îsa bike. Tu yê jiyaneke paqij bibînî û di wê demê de tu yê bêjî, Ez ê dest pê bikim ku karê Xwedê bêjim û tê rabê û ew ruhên xerab tê wana bindest bikê, ê ku jiyana te bindest dikirin. Ruhê xerab qet tu reydariya wê li ser jiyana te tune ye. Tenê navê wî mirovî bêje û bêje ez û wî mirovî em azad in bi navê Xwedan Îsa. Erê tu dikarê heger tu li gor ragihandina Xwedê ji te re diyar dikê tu li gor wê biaxifê tê gelekî serkeftî bê bi navê Xwedan Îsa. Emîn. Ez dixwazim ji we re dua bikim ana. Erê. Van roja min gelekî dua dikir û hemû rihên nexweşiyê min dûr dikirin. Ev êş dikarê ku laşî bê an evînî bê. Ji min re dibêjin serê min dêşê. Qirka min hişk bûye û ez nikarim destê xwe bilind bikim. Û ev her tiştê hanê her tim çêdibê û nexweşiyên min hene. Ji min bihêlin ku ez ji we re dua bikim û ez ewle me ku Xweda wê vê êşê rake. Êşa min ne bedenî ye, lê ez pê dihesim ku êşek di hundirê min de heye. Ez gelekî birîndar im bi tiştên ku ji min kirine û ez vê azadiyê aniha dixwazim. Çend ji we vê bi vê êşê dihesin? Reca dikim bisekinin û ez ê dua bikim ji we re bi navê Xudan Îsa Mesîh. Xudan Îsa yê hazir bê di nav me de û wê her yekî ji we azad bike. Ew dem hat, hûn di malê xwe de ne, di hebûna Xweda de bisekinin û dê Xwedan wek birqê wê ronî bide û Xweda wê dest bide te û te paqij bike. Ez ê duayê berdewam bikim û hûn bi bawerî bistînin û hemû hêzênê xerab wê bikeve erdê de. Ew ên ku li vir in an di malê de ne, bi navê Xudan Îsas dua dikim. Ez nehatim vê derê da ku ez waaz bidim an ji hember tu olê bisekinim an li ez alîkariya tu olê bikim. Qet xema min tune ye ez ku ez vî tiştekî wilo wisa bikim. Lê eya Xudan ez li vir disekinim da ku ez rastiya te pardar bikim bi wan mirova da ku tu azad berdê an hahî bavê min ji te dixwazim ku tu werê jiyana van mirova Û tu êşa hundirê wa tu derxînê aniha. Dijmin qet nikare ku dest pê bike û berdewam bike bi êşên wa û ez ber ku em ê bi navê Xudan Îsa bang bikin. Aniha Xwedayê min, em ê van astengiya bişkînin. Em em yek in bi te re hey Xudan. Bi navê Xudan Îsa ez karê Îblîs disekinînim ser van mirova. Tu hey rihên xerab yê ku hûn va êşa çêdikin û yê ku we ev êşê serî anîn ev rihên xerab ê ku êşê çava de û êş di linga de çêkirin hey rihên xerab ê ku êşa pişta tênin ez ana vê emir didim te ku tu ana derkevê û tu dûr herê dûr here bi navê Xudan Îsa hey rihên Ku êşê evînî çêdikin û dihêlê ku ew mirov bi birîniya bihesin û bi ser şikestinê pê bihesin. Dûr here ana, ana ez emir didim bi navê Xudan Îsa ku emir didim ku tu anha herê û ez karê te girê didim. Hey Xudan Îsa, ez perestina te dikim û navê te bilind dikim. Destê te kar dike di jiyana van mirova de ana û destê te dest dide jiyana wa. Te spas dikim ji bo vî karî hey Xudan bi navê Xudan Îsa. Û aniha dostno, ew li bin go Xudan berdewam dike go di jiyana we de bike. Gelek hene ê go ji êşiyên xwe xelas bûn û hinekê din hîn xelas dibin. Çend ji we xelas bûn ji vê êşê? Destê xwe bilind bikin û spasiya Xudan bikin. Gelek hene. Ka tenê ji min re bêjin ku li bû êş? Çeqasî, emîn, û tu xwişka min? Mirovekî birînekî evînî kûr ji mir çêkir. Di heftiya êşa wê bi min re ma. Ma çû ew êş? Erê çû. Û çi? Wexta ez hatim vê dekê êşeke di sînga min de hebû. Lê rûmet ji Xwedê re ez şîfa bûm. Ji bo te çi? Êşek di gwîzeka min de hebû. Niha şîfa bû. Û ji bo te çi ye? Eynî ew êş di gwîzekê min de hebû. Lê anha winda bû. Û çiqasî? Zêdî salekê. Emîn. Û anha dem veguhezin parçê diduwan. Bijî Suarez, ê post bilind Xwedê çi dike bi wana re? Bi rastî xwişka min ez nizanim çawa, lê tiştê ku ez dizanim ku Xudan li hember yê pozbilind disekinê û ne'metekê didê yê nefsbiçûk, lê qet ez nizanim di parçeyên pîroz de çawa li ber we disekinê û ez naxwazim zanîbim. Ji ber ku ez dixwazim ku çawa ew ne'metê çêdike, ez alîkariya wî dixwazim da ku ez ne'metekê bibînim. Tiştê herî qençî em bikin ji bo mêrekê an jinekê em azad bikin ji rihên xerab. Ev pirseke gelekî xweş e xwişka min. Tu awayekî dî tune ye û çêtir ku xeyrî ku em zanyariya Xweda bi kar bîn û em mirovan bînin da ku rastiyê zanîbin, lewma ji ber ku Îsa got hûn ê rastiyê zanîbin û rastî wê azad bike. Mirov ne ew e ê ku azadiyê dike. Ne mirov e ê ku tehdîd dike an bi hêza xwe Azadiyê tênê ji vê mêrê an ji vê jinê re. Lê tiştê ku em dikarin bidin we ew e zanîna Xwedê û Xwedan dê di jiyana we de kar bike. Bijîşk Suarez, Ez merovekî bi jin im û du qîzê min hene. Min gotina Xwedê nizanîbû û zanyarî gerek min bû ji bo ez bavekî qenc bim. Û ev tişt hişt ku ez jina xwe qut bibim, îro guhertineke di jiyana min de çêbû û her tiştê ku bi dest min hat min kir ji bo ez wê zewacê vegerîm. Lê çênebû. Lê ez nizanim ma gerek e di baweriyê de Berdewan bikim ji bo ez pîroziyê bistînim, ez dixwazim malbata xwe vegerînim. Îro şaştiyê ku min kirin min nas kirin. Şaştiyê berê ku min kiribû min îro min nas kir û ez îro rêberiya te dixwazim. Dostê min wek ku di destpêka bernameyê de min got ku çawa xwedan yê zimanekî paqij bide te ku tê ji dil re ez nabêjim ku Zimanê te ne paqij e, lê ez dibêjim ku carna wisa ye, lê ez li vê derê ser zimanekî ruhanî dibêjim. Û dema ku tu vî tiştî distînî û tu bi kêfxweşiya Xweda dihesê, tê pê bihesê wek ku berqek ser te de hat. Tê dizanî bê ku Xweda hatiye serdana te û wê fikrên te mezin bike û di wê demê de tu dikarê ku navê Xweda bi kar bînî ji bo hemû naletê ser jiyana xwe bişkînî. Te got ku zanyarî ji te kêm bû. Ewa ku sedema cudadiya te bû. Bawer bike bi Xwedan û bawer bike wê Xwedan kar temam bike û bi ew bi yek be bi ruhê Xwedê re. Û dema ku di do an sisê di bin yek di duayê de tiştê ku dixwazin yê bistînin û Xwedayê bersîvê bidê, Xwedayê vê zimanê paqij bide me. De ka em bisekinin aniha dostnê min da ku em pîroziyên Xwedê bistînin. Ya Xwedan em disekinin di hebûna te de. Ez gelekî tî me ji hebûna te re. Ez li vir im da ku ez karê te di jiyana wan mirova de bibînim. Ji ber ku ya Xwedan tu qet ragihandina ji me re diyar nakî. Na, lê tu ya Xwedan bi zira didê me da ku em we bibînin. Te qudret da me ji bo ku em vê fêhm bikin û me ev fêhmkirina hanê me guhand min gihand wa. Ya Xwedan ev e ya ku ez dixwazim û ez dixwazim ku ev anha çêdibê. Gelek hene yê ku di jiyana xwe de dinalin û pê dihesin bi êşê di lingê xwe de û gelekî ditirsin ku lingê xwe winda bikin. Ji te dixwazim hey Xwedan ku tu dest bidê wa. Ya Xwedan ev rewş gelekî xerab e. Ew bi êşekê dihesin di bedena xwe de. Ya Xwedan were û azad bike wan mirova ji vê êşê. Were we azad bike û we xelas bike ji hemû astengiya yê ku jiyana we xapandiye, ji serê we heya binê lingê we. Mirovin hene êş heye di serê we de, êş heye di aqilê we de, mirovin hene dest pê kirine ku her tiştî ji bîr dikin. Ez ji te dixwazim ya Xwedan ku tu jiyana we pîroz bikî û ez ê hêza navê te bi kar bînim ji bo şefakirina we. Mirovin din hene birînên we elem girtine û hinekên din Gelek êşê mezin di hemû endamê bedena wa de heye. Bihêle ya Xwedan ev êşa hanê winda bibê. Em dixwazin ya Xwedan mucîzeta li vir bibînin. Em hêza te dixwazin ya Xwedan. Em agirê te wek birqê ji ezmana de dadikevê da ku şefa bikê û hemû astengiyê îblîs dûr bikê. Dostên min di vê demê de hûn dikarin bawer bikin ku Xweda jiyana we tije dike. Û wek xizmetkarekî ji Încîlê re ez baweriya xwe bi baweriya we ve dikime yek û di vê cengê de ez xebatê dikim û ez dibêjim ji te re hey rihê xerab ku te destê xwe rake ser jiyana van mirova û tu derkevê bi navê Xwedan Îsa ji jiyana we qet tu derkevê destê xwe rake ji ser hemû aliyê jiyana we astengiyê xwe ji ser bedena we rake ji evîniyên we rake ji ser perê wan rake ez emir didim te bi navê Xwedan Îsa Got anha dûr kevê û qet tu venegerê. Hemû êşekên xwe rake û dûr here. Ez emir didim te hêrihên xerab got tu herê anha bi navê Xudan Îsa.